Şev dirêj e, ne ji ber ku dem derbas nabe, lê ji ber ku hestên min tê de rawestîne. Di nav tarîtiyê de ez bi xwe re dipeyvim, dengê min ne bilind e, lê giran e. Ev şev wek siya evînê ye. Ne reş bi temamî ne jî ronahî tenê siyayek ku di dilê mirovan de maye. Ez evîn bi xwe re hilgirim wek barê ku tu nikarî li erdê bihêlî. Evîn carinan ne xweş e, carinan ne jî dijwar lê her dem giran e. Min evîn bi gotinan nenas kiriye. Min wê bi bîranîn nas kiriye. Bi tiştên ku hatine winda bûn, bi navên ku êdî dengê wan nayê gotin. Her car ku navê te di hundirê min de derbas dibe dem rawestiye. Ez dizanim ev ne tesaduf e. Ev şert e. Tu li vir nî, lê li her derî. Tu bi xwe tu ney lê bi siyaya xwe hemû cihan tijî kiriye. Ev evîn e. An ev şert e ku mirov bi xwe re bimîne. Ez pir karan ji xwe pirsî, ger evîn bi dawî bibûya, ma ev qas bêş bû. Lê evîn her gav bi nîv rawestî dimîne, ne tê, ne jî diçe, tenê li wir dimîne wek birînek ku fêr nabe. Di her şevê de ez vê birînê ji nû ve dixwînim. Ne ji ber ku ez xwe êş bikim lê ji ber ku ez bi xwe re bimînim. Ev şev. Ez ji bo te şîr naxwînim, ez ji bo xwe dixwînim. Ji bo vî dilê ku fêr bûye bi bêdengî re bijî. Min hîn fêm kiriye, carinan bêdengî zimanê rast e, carinan negotin bi awayekî baştir her tişt dibêje. Ev şev ez nikarim bibêjim. Ez baş im, lê ez dikarim bibêjim. Ez li vir im. Ev bes e. Ji bo şevê, ji bo evînê, ji bo mirov. Ez dizanim sibeh ronahî dê vegere lê ev şev bila ya min be, bila ev şev bi dengê şîrê bi bêdengî qediya xwe bibîne. Ev şev ez ji bo te şîr naxwînim, ez ji bo xwe dixwînim. Ji bo vî dilê ku fêr bûye bi bêdengî re bijî. Min hîn fêm kiriye. Carinan bêdengî zimanê rast e, carinan negotin bi awayekî baştir her tişt dibêje. Ev şev ez nikarim bibêjim ez baş im, lê ez dikarim bibêjim ez li vir im. Ev bes e. Ji bo şevê, ji bo evînê, ji bo mirov ez dizanim sibeh ronahî dê vegere lê ev şev bila ya min be bila ev şev bi dengê şîrê bi bêdengî qediya xwe bibîne.